روز باش هوالین هجا تماشاوانین برومت ام جاره که دل سر اکرانین آروار تیوی به هورنه هوالین هجا ایرو 16 ماه نیسان 2026 اف دو ماه شرکه ل روجلات ناوین دمشه یعنی شر لهمبر ایرانی کو امریکا و اسرائیل دست بکر چندی جی اف نزیک 10 روز به شر روستاندن اگر بس چه ببجی لبله هی باندورا شر با آوایی که زندی ددومه اف شر تنی دنابرا ایران امریکا و اسرائیل ده نامشه یعنی دوی بزانین که باندورا و شر لسر همو جهانه دیگه تنی لسر gelin li rojilata navî ne gelin Ereb İranê ne û her wiha li ser hemû civakên mînak li Asya navîn, li Ewropa, li Amerîka, li Efrîqa. Li ser hemû civakan, li ser hemû gelan bandora vê şerê heye. Ji ber vê yekê jî ev nêzîkê du mehe yani berê ku şer dest pê bike di piraniya kanalên YouTube'ê û her wiha kanalên televîzyonan de li ser vê şerê cör be cör nirxandin têne kirin û her wiha agahî têne belav kirin. û hewceyê jî ev şer zêdetir bê niqaş kirin. Bi taybetî gelên rojhilata navîn zêdetir dibe vê gelê vê şerê niqaş bike. Ji ber ku bandora vê şerê herî zêde bi awayeke zindî li ser rojhilata navîn heye û gelên rojhilata navîn zêdetir qurbaniyên vî şerê ne. Ev nêzîkê 10 roje agir best hatibe îlankirin jî şer ji rojhilata navîn dûr neketiye li rojhilata navîn dengê şer dengê tang û topan nesekiniye. Weke tê zanîn li Lubnanê şerreke di navbera İsraîl û hêzên Lubnanî de dewam dike. Bi taybetî di navbera Hizbullah û İsraîlê de lêbelê vê şerê jî divê em weke şerê di navbera İsraîl û Lubnanê de bibînin. Dohoj Amerika daxuyoniyeke hate dayîn ku rayedarên Lubnanî û İsraîlî li Amerika wê werin gel hev derbarê şerê Lubnanê de biaxivin lêbelê heya niha heya vê deqê jî ti agahiyeke nû tune. Yani şer li İsraîlê devam dike. Çendî li derbarê şerê li Îranê de agirbest hatibe îlan kirin û İsraîl weke beşeke vî şerê ve lêbelê li Lubnanê şer nesekiniye. Çendî rayedarên Îranî dixwazin agirbesta ku hatiye îlan kirin ji bo Lubnanê jî bikeve pratikê dîsa jî İsraîlî vê qebûl nakin û Lubnanê dibin bombe û topa da bihêlin. Yani dema ku şer li Îranê dest pê kir şûn de her wiha İsraîlê şer li Lubnanê jî dest pê kir. İsraîl dixwaze li Lubnanê bigihîje encamê. Encama İsraîl dixwaze çi ye? Ne diyare? Yani li gor hin rayedarên İsraîlî İsraîl dixwaze nîvî zêdetir axa Lubnanê bike bin bandora xwe. Li gor hin rayedarên İsraîlî jî İsraîl dixwaze tenê Hizbullahê tune bike. Lêbelê em dizanin İsraîl bi taybetî di rojhilata navîn da zêdetir axa xwe dixwaze fireh bike. Yani ne tenê nîvê Lubnanê belkî hemû Lubnanê jî dixwaze bike nava sînorê. Yani İsraîl li hember Lubnanê di nava şereke fireh de ye. Lêbelê şerê li Lubnanê dimeşe jî tenê bandorê li ser Lubnanê İsraîl çê nake û her wiha di cîhanê de ew jî bandorê çê dike. Weke şerê li hember Îranê nebe jî
شر لبنان جی علاقه خو به پرانیا ولاتین جهانی هیه بطایبتی ولات که وک فرانسا سدی سد به شر را علاقه در دبن رایدار فرانسی وزیر فرانسایی کار در و هر وها سر حکومت فرانسا درباره شر لبنان دجی هر روز آگاهی دادن و رایدار فرانسی دیار دکن که فرانسا بخواهی بشکه شر لبنانه یعنی دنوا شردانه نلی بلی خواه وکه آلیه که لبنانه دبینه جبر کتی زانین لبنان حیا چند سالا بریجی دبن داگرکریا فرانسا دا بو و هجی دا آلی چاند و هنر ده مرو دکارم بیجین که لبنان دبن باندورا فرانسا دایه yani dibin dagirkeriyeke modern ya Fransa'da dema mirov diçe Beyrûtê ez bixwazî çûm Beyrûtê li Beyrûtê bi Fransî mirov dikare hemû karê xwe bike yani ku da biçî yê ku Fransî zanin hene û duwarê çand û huner de jî tê zanîn çand û hunera Lübnanê zêdetir dibin bandora Fransa'da ye لو ماجی ولات که وک فرانسا لهمبر شهر لبنان به دنگ نامینه. اول این هجا بگمان وک سری دجم گوت شهر لهمبر ایران دمشه جنیز و گلین روشلات ناوین علاقه در دیگه و جنیز و جی ما کردان علاقه در دیگه. یکو هری زیده تر درباره شهر ایران دا دوی نقاش بکن دوی لپیش روژه بنیرن و هر وها دوی انجام جدر بخن کردن تزانین لسر آخا ایرانی جی لروجلات کردستانی جی به میلیونان کرد هنه یعنی جه 12 میلیون از زیده تر کرد لسر دناوا سینور فرمی ایرانی دا جیان دکن لسر آخا کردستانی لیبلی هر وها لسر آخا ایرانی جی به میلیونان کرد جیان دکن و هر وها تزانین که باشور کردستان جی د سینور روجلات کردستان دایه یعنی د سینور فرمی ایران دایه و هر وها باکور کردستان جی سینور روجلات کردستانیه سینور ایران دایه تنه روجاوای کردستان هنه که روجلات کردستان دوره لیبلی جبر کو تنه باشور کردستان دناور روجاوا و روجلات کردستان دایه روجاوای کردستان جی زیده جی روجلات کردستان دور دینه یعنی شری کو ایران دمشه باندور سدی ست لسر کردان چیدگه تزانی جور demek beri پر آگاهیان دا ما گهدار کرد ما بهیست کو بمبئی füzeyin ایرانی ل آخا باشور کردستان خست ne lazım em dubare bikin pir hate gotin yani nezi mala Neçirvan Barzani nezi ki mala Neçirvan Barzani jî füze ketin nezi ki ofisa Mesut Barzani jî füze ketin û li cor be cor bajarên Başûrê Kurdistanê li hewlerê û her wihal deverê din bombeyê İranê teqiyan libelî İranê bi taybetî got em li hember Kurdan di nava şerdanînin تنی بازن لشکری وارگهین لشکری امریکا کو لسر آخا باشور کردستان هیه لسر آخا عراق هیه اموان بمب دکن یعنی با آوی که فرمیج عالی ایران و افتی گوتن اف هاتیه گوتن یعنی ایران نخوازه به کردارا با آوی که اشکره فرمی شر اعلام بکن تزانین دست بیکا شر ده دما شر دست بیکر Donald Trump سروکی امریکا داخویانی دا گو کرد و لهمبر ایران بکبه نواشر و به تایبتی جی بخواهی لکردا گرگا یعنی لبریز مسعود بارزانی گرگا لبریز بافل طالبانی گرگا جوان را گوت بکبه نواشر لهمبر ایران شر بکن امجی به هوایی ایران دخن بوی آوائی ام بکاربن ریوبریا مولا رژیم مولا یا ایران خراب بکن لبلی کرد نکتن دافع Donald Trump yani Kürt gemzede siyaseti dizanın, diplomasiye dizanın ve her vaha Amerikacı nas dikin
تزانین لروجاوا امریکا چه آنی سری کردان جبر وی اکی کرد نکت نوا شهر باشی کرن کو کرد نکت نوا شهر اگر کرد کتما نوا شهر مرو دکارو بو بیجه یکو جوه شر زرار زیرتر ببینه دید کردن لبلی کرد نکت نوا شهر لورشی ام نکارم بیجن یکو جوه شر زیرتر زرار دیتیه و زرار ببینه کردن کرد جبر کو نکت نوا شهر زرارا کو دبی دیتبانا کرد و نبین لبلی دیساجی کرد جوه شهره و زراری ببینن ام نزانن انجام و شهره چوا ببن اگر بس هی چند روز هیه چند روز دشونده ممکنه اگر بس خلاص خراب ببه جاره کدن شهر لهمبر ایرانی دست ببیکه لبلی جاره کدن شهر لهمبر ایرانی دست ببیکه دست نکجی کرد دبی پوزیشن خواه بپاریزن یعنی پوزیشن کردا که حیان ها هبو کرد سر آخوا خواه زیدتر خواه بمفزی دکن دوی زیدتر جو خواه بمفزی بکن لهمبر ایران نکبن نوا شهر لبلی خواه ندن کلکا ایرانی جی هن کرد هنه دبیجن دبی کرد خواه بدن کلکا ایرانی لهمبر امریکا و اسرائیل شهر بکن لبلی کرد روشلات خواه ندن کلکا رژیم ایرانی و نادن کلکا امریکا و اسرائیل جی کرد دبی نطق ببینن لبلی دالیه دن دا ترام چی کردا تهدید که تزانین ترام جبر چند روز بری گو ما سلاح جی کردا راشان کردا ما سلاح جی کردا راشان کو کرد جی مخالفت ایران را بشینن لبلی کردان وان سلاح گرد ندان مخالفت ایرانی یعنی کی جا مخالفت ایرانی لسر آقا ایرانی هی کو کرد سلاح بدن وان او جی بچن لهمبر رژیم مولا شهر بکن یعنی ترامپ بخواه خبر آخواه جو مخالفت ایرانی جی تنه یعنی جوی وطری مخالفت ایرانی لسر آخا ایرانیه او سلاح بشینن کردار را کرد جباشور کردستان سلاح بشینن ایرانی بگه هین مخالفت ایرانی جی لهمبر رژیم مولا بکه بنا شهر او رژیم مولا تک ببن تشکه ولونینه یعنی رژیم مولا هزار و نسل و هفته و نها و نزدیک 5 ساله نهیله مخالفت ایرانی لسر آخا ایرانی بمینه یعنی هزار و نسل و هفته و نها و کی زان هز خواهی که مخالفت ایرانی خواهی که دج رژیم دیار کرده رژیم وی هزه جسینور ایرانی درخستیه جبر وی که جی لسر آخا ایرانی مخالفت تن یعنی او کسی که در کتنه کلانان لهمبر رژیم مولا خواپیشاندان چه کرنه نرازی بونه خوانین زمان او وکه مخالفت و نیدیتن مخالفت ایرانی که هیه دروی ایرانیه لسر آخا باشوی کردستان مخالفت ایرانی ممکنه هبه دروی کرده او لسر آخا عراقی بخواه مخالفت ایرانی ممکنه هبه yani mücahit engel, halkın mücahitleri, arteşin Bedir orduları Türkiye vecen. O her vaha muhalefeta İran'ı le Avrupa'ya heye, le Amerika heye, le cübreci velatın cihanı yedin hene karu xabateke diplomatik cidmeşinin ez bixwaji muhalefeta İran'ı nastıkın parlamento Avrupa'da jivir 20 sala beri, 20 sal beri, 15 sal beri min sık kesin ji muhalefeta İran'ı de parlamento Avrupa'da didit. Yani de parlamento Avrupa'da karu xabateke lobi dimeşandın. Libeli ev naha persist büye edi muhalefeta İran'ı ba ya xwa wenda kir bu hember rejima İran'ı jiber ve ki de saziye nav netewayı ve ki parlamento Avrupa'da ji edi karu xabateke diplomatik zede nameşinin. Libeli la hamu paytextên cihanê bi taybetî yê Avrupa و امریکا مخالفت ایرانی هیه مخالفت ایرانی لسر آخا ایرانی تونه درو ایرانی هیه افجی سیاست رژیم مولایه سیاست اکیکو سرجی کتیه یعنی حیانها اگر ایران رژیم مولا مخالفت ایرانی لسر آخا ایرانی هیشت با یعنی دستور دا با وانکو لسر آخا ایرانی بمینن ممکنه رژیم مولا زیدتر کتی بود دنگاوی
rejima mola rejime ke vulo ya anti demokratike dema hezeke veke muhalefet derkeve peş yan dikuje hemya dikuje ji ortaya radike yan ji wan neçar dike ku ji İranê derbikevin biçin lewre li ser axa İranê muhalefet tune silahê ku Donald Trump ji Kurdê başûr ra şand ji başûrê Kurdistanê ra şand ku tê gotin şandiye yani belki jî neşandiye ji ber gotinê Trump mirov nikare bawer bike Trump sivê tiştekê divê nîrorê tiştekê divê êvarê tiştekê dibêje yani mümkün e qetçî silah neçûne ji Kurdara heyan ha rayedarên hêzên Kurdên Rojhilatê Kurdistanê rayedarên başûrê Kurdistanê negotine me silahên Amerîka girtiye û me neşandiye ji muhalefeta İranê re lêberê Donald Trump gulo dibêje û her wa Donald Trump gefa jî li Kurda dixwe dibêje em ê hîsab ji Kurda bipirsin. Çima me ji wan re got lember rejima mola lember İranê bikev nava şer û neketin nava şer û her wa divê çima me silah ji wan re şand ku ew ji muhalefeta İranê re bişinin neşandin. Ez bawer nakim silah şandibin û Kurda başî kir ku li hember rejima İranê neketin nava şer. Evalên hêja dema ez holo dibêjim divê neyê wê wateyê ku Kurd divê li gel rejima mola ya İranê cih bigrin li hember Amerika li hember İsrail helwest diyar bikin. Ne ku şer bikin helwest diyar bikin. Yani Kurd divê helwesta xwe li gel Amerika û İsrail jî diyar nekin li gel rejima mola ya İranê jî diyar nekin. Yani rejima mola rejimeke antidemokratike divê tek biçe. Tek çuba pir baş dibû. Lêberê merv nikarin bêjin ew şerê Amerika İsrail li ser axa İranê dimeşîne jî şereke rewa ye. Şereke bi heqe ne wilo yani mafê Amerika mafê İsrail tune ku li İranê bixin. Lêberê dema em dibêjin mafê wan tune li İranê bixin em nikarin divê Kurd dernekevin hember wan helwestî zêde raber nekin. Yani ev gotinên min gotineke yani hukukiye. Hukuka navneteweyî destur nade welateke din Amerika, İsrail yan jî Avrupa biçin li welateke din bixin. Ev welat dikare İran be, dikare Efganistan be, dikare Pakistan be, dikare Tirkiye be, dikare welateke din be. Me behsa Tirkiye kir. Yani hin derdor dibêjin piştî İranê wê dor were Tirkiye. Bi taybetî weke tê zanîn rayedareke İsraîlî jî ku eslê xwe jî Kurd e, Kurdeke cihû ye wezîrê Palestînê yê İsraîl gefa li Erdogan xwarbû, gefa li Tirkiye xwarbû û hê jî cor ve cor rayedarên İsraîlî gefa li Tirkiye dixwin. Yani ji li Tirkiye hin derdor dibêjin İsraîl dixwaze bi Tirkiye re bikeve nava şer hin derdor jî nadibêjin İsraîl naxwaze bi Tirkiye re bikeve nava şer nikare bi Tirkiye re bikeve nava şer lêberê rastiyeke heye İsraîl ji Tirkiye nerehet e. Piştî İranê gelo İsraîl hember Tirkiye bikeve nava şer nikeve nava şer ev tişteke ne diyare. Yani kes ne dikare bêje İsrail wê li hember Tirkiye bikeve nava şer ne jî kes dikare bêje na İsrail nikare bikeve nava şer. Yani rewşa İsrail diyar nîne li hember Tirkiye çi bike. Careke li İranê şer bisekine û her wiha li Lübnanê şer bisekine weke tê zanîn sedî 25 axa Sûriye jî niha ketiye bin bandora İsrail em nizanin gelo wê İsraîl hember Tirkiye bikeve nava helwesteke çawa. Yani ji min bê pirsîn eger İsraîl hember Tirkiye bikeve nava şer em Kurdên Bakur divê derbarê de jî bêdeng bibînin. Yani eger İsraîl hember Tirkiye şer bike çawa ku ez dibêjim divê em li gel rejima mola cih negirin û her wiha eger İsraîl hember Tirkiye bikeve nava şer divê em Kurd li hember rejima Enqerê jî cih negirin. Yan li gel rejima Enqerê jî cih negirin. Li gel İsraîl jî cih negirin, li gel rejima Enqerê jî cih negirin. Belkî pir Kurd hene dixwazin ku İsraîl li hember Tirkiye bikeve nava şer ez wî nabêjim lêberê eger İsraîl biryar bide li hember Tirkiye bikeve nava şer em jê re jî nikarin tişteke bêjin.
yani mümkün pişti şereke ulu jme Kurdar jî derfet din çê bibin. Yani çawa li başûrê Kurdistanê derfet ji bo Kurdan çêbûn piştî têkçûyîna Saddam Hüseyin, çawa li Rojavayê Kurdistanê derfet ji Kurdara çêbûn piştî têkçûyîna rejîma Baas û her wiha eger rejîma Mola jî têk biçe ji bo Kurdar li Rojhilatê Kurdistanê jî derfet wê çê bibin. Eger rejîma Enqerê têk biçe ji bo Kurdên Bakur jî derfet çê dibin. Ji ber vê yekê em li hember wan şeran dernakevin. Lêbelê em xwe nabêjin nava şer ji bo İsraîl, ji bo Amerîka, ji bo hêzeke din jî li hember tu dewleteke dagirker şer nakin. Zaten em di nava şer dane. Yani Kurd zaten li hember rejîma Enqerê di nava şer daye. Va 40 sale Kurd li hember rejîma Enqerê şer kirin û niha çendî jî şer sekinî ve PKK dixwaze çekê xwe bi tevayî dayîne tev li jiyana siyaseta Tirkiye bibe jî Kurd li hember rejîma Enqerê bêdeng namîn wê têkoşîna xwe bidomîn. Evalên hêja min behsa PKK kir. PKK dixwaze silahê xwe bi tevayî dayîne beşdarê jiyana siyasî sivîl Tirkiye bibe. Weke tê zanîn ji dawiya 2024 vir ve pêvajoyeke dest pê kiribû. Ew pêvajo bi awayeke fermî hêjî dewam dike. Lêbelê aniha vê demê mirov dema li rewşê dinêre gelo pêvajo dewam dike nake. Yani yêm ku dibêjin hê pêvajo dewam dike hêviya me mezine jî hene. Yên weke Pervîn Buldan dibêjin hê jî hêviya me mezine ku pêvajo dewam dike û her wiha parlamentoya Tirkiye wê hin guhertina çêvike zagonan biguherîne PKK ra rê ve bibe ku silahê xwe dayîne beşdarê jiyana sivîl ya siyasî bibe. Lêbelê ez bixwaz zêde bi hêvî nînim di serî de jî min gotibû daxwaza yani serî de ez dibêjim ji dawiya 2024 vir ve ez dibêjim eger hûn li bernameyên Arwar TV binêrin hûnê bibîzin ku di serî de ez dibêjim dewleta Tirk bi taybetî Recep Tayyip Erdoğan û her wiha Devlet Bahçeli vê pêvajoyê ji bo têkbirina PKK dest pê kirin. Yani ji bo ku PKK bi tevayî têk bibin, PKK silahê xwe dayîne, xwe fesh bike ji ortê rabe û sibê dusve mümkün e hin zagona jî biguherînin ji rayedarên ji endamên PKK ra ji hin endamên PKK ra rêve bikin ku ew vegerin biçin tev li jiyana siyasî sivîl bibin lêbelê ew rê weqasa jî fireh ve nakin. Rêyeke pir teng wê ve bikin ji bo ku bi tevayî PKK têk bibin, PKK tune bikin. Tê zanîn va saleke zêdetir e yani di meha Gulanê da di meha Gulana 2025 da PKK kongra xwe çêkiribû xwe fesih kiribû yani va saleke temam dibe ku PKK bi awayeke fermî xwe fesih kiriye û her wiha grûpeke PKK sîlaha jî danî va salekî serra derbas bû hê tişteke çênebiye. Lêbelê di aliyê din da PKK li serê Çiyayê Kurdistanê bi taybetî li Qendîlê xwe diparêze. Yani ber xwe dide ku li wê derê xwe biparêze. Eger dewleta Tirk hin zagona neguherîne PKK mümkün e bêje em ê careke din dest bi şer bikin lêbelê PKK wê nikaribe şer bike. Yani min bi taybetî di 2007 da yani 2007 vadike 19 sal. 19 sal berê min nivîsandibû ku dema şerê çekdarî derbas bûye. Êdî bi şerê çekdarî em nikarin tiştekî bikin. Divê PKK xwe biguherîne şerê çekdarî êdî nemeşîne ne lazim e ciwanên Kurda derkevin serê Çiyayê Kurdistanê şehîd bikevin divê bi awayeke siyasî, dîplomatîk, çandî, hunerî Kurd tekoşîna xwe bimeşînin divê rê ji hemû sazî rêxistin cur be cur partiyên siyasî yê Kurda ra vebibe ku li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye ew jî kar û xebateke bi awayeke hêsan bimeşînin. Lêbelê PKK ısrar kir ku
شر چکداری دوام بکه و تزانین شر هندق جی بیا و کت روژه و مه د سالا 2012 13 14 15 16 yani حیا 2019 جی مخابن لباکور کردستان PKK ısrar kir tekoşina çekdari berdewam dike u mixabin bi hezaran ciwanên Kurd şehîd ketin û zêde tişî dest neket. û PKK dereng be jî fêm kir ku êdî bi awayeke çekdarî tekoşî nikare bê meşandin lewre jî bi taybetî serokê PKK Birêz Abdullah Öcalan bangê li PKK kir piştî daxuyaniya Devlet Bahçeli ku PKK xwe fesih bike dest bi pêvajoya çekdanînê bike. Yani ev pir zêde xirav ne ji ber vê yekê jî li hember pêvajoyê kesên weke min derneketin lêbelê dewleta Tirk divê aliyê da samîmî nîne lewre jî divê em baweriya xwe neynin ku dewleta Tirk wê gavên baş bavê jin da ku Kurd bikaribin li ser axa Bakurê Kurdistanê xebateke siyasî bi awayeke azad bimeşin. Weke min got rêyeke teng û ji rayedarên PKK ra jî endamê PKK ra vebibe da ku ew çekê xwe dayînin biçin Bakurê Kurdistanê yan Tirkiye û hêdî hêdî dewleta Tirk wan di nava xwe de bifetisîne. Ez dibêjim fetisandin. Wan di nava xwe de bifetisîne da ku ew nikaribin xebateke ji bo armancên xwe bimeşînin. Tişteke din jî rewşa Dem Partiye weke tê zanîn Birêz Abdullah Öcalan daxuyanî dabû gotibû ku divê Dem Partî kongreya xwe çêbike di kongreya xwe da guhertineke çêbike. Agahiyê ku bi taybetî min girtine hene rast e van rojê pêşiya me da bi taybetî di meha Gulanê da Dem Partî û kongreya xwe çêbike û qasê ku min agahî girtiye bi giranî heta sedî heştê rêvebiriya ku niha ya Dem Partiyê rêvebiriyên Dem Partiyê em bêjin tenê rêvebiriya partiyê ya navenda partiyê na û her wiha rêvebiriyên di bajar û navçeyên Bakurê Kurdistanê li Tirkiyê hene yê Dem Partiyê wê sedî heştê biguherin. Yani bi taybetî navê Dem Partiyê jî mümkün e îhtimaleke pir mezin navê Dem Partiyê jî wê bêguhertin rêvebiriya Dem Partiyê jî wê bêguhertin yên ku di nava rêvebiriya Dem Partiyê da cî bigirin yani navê wî bêguhertin partiya nû di nava rêvebiriyê da cih bigirin bi giranî kesên ku ji zîndana derketine wê ew bin. Hûn dizanin bi taybetî va çend salê dawî de bi sedan kes belkî bi hezaran kes ji zîndanan derketin. Di nava wan da yên ku 20 sal, 25 sal, 30 sal di zîndana da mabûn jî hene û bi taybetî jî ew divê di nava yani qasê ku me agahî girtiye ew ê di nava rêvebiriya nû ya Dem Partiyê da cih bigirin dî ji vir çûn de ew xebatê bimeşînin. Tişteke wilo çê bibe li gorî min wê potansiyela ku niha Dem Partî li ser siyasetê dimeşîne wê piçûk bibe. Yani ev tenê analiza min nîne analiza pir çavdêran e ku eger navê Dem Partiyê biguhere û rêvebiriya Dem Partiyê sedî heştê biguhere bi giranî kesê ku ji zîndana derketine rêvebiriyê bimeşînin yani potansiyel wê kêm bibe. Yên ku niha dengê xwe dane Dem Partiyê ji dehan heftê wî ancak careke din dengê xwe bidin Dem Partiyê. Yani ji deha sisê ji sedî sî dengê Dem Partiyê wê kêm bibe. Yani via weke şîrovegereke weke analîzeke ez dikarim rihettir bêjim kesê ku Dem Partiyê ji nêz ve dişopînin jî ez bawer dikim vê rastiyê dibînin. Em binêrin hela di meha Gulanê da Dem Partî kongreya xwe çêbike gelo çawa tê gotin bi rastî wê sedî heştê rêvebiriyên xwe biguherînin an ne. Gelo sedî heştê yan jî sedî şêst heftê kesên ku ji zîndana derketine wê nava rêvebiriya da cih bigirin an jî ne. Tişteke din heye ku eger Dem Partî bi vîya xwe biguherîne îhtimaleke pir mezin rê ji bo partiyê din yê Kurdan zêdetir vebibe.
Yani partiye ku nihal Bakurê Kurdistanê zêde nikarin denga bistînin ve daha rahattir, hesantır bikaribin dengê xwe zêdetir bikin. Heta hin partiyê din jî ve çê bibin. Qasê ku min agahî girtine û kesê ku niha di nava rêveberiya Dem Partiyê de cih girtine, eğer Dem Partî kongreya xwe çê bike ji wan re rê nemîne, ew kes wê partiyeke din ava bikin. Yani bi taybetî kesên ku xwe niha nêzîkê Selahattin Demirtaş dibînin jî wilo dibêjin. Yani gotinekî jî heye dibêjin Selahattin Demirtaş ji zindanê derbikeve mümkün e partiyeke ava bike û ew kesê ku niha di nava Dem Partiyê de cih girtine ku wê di rêveberiya Dem Partiyê de nikarin ji xwe re cih bibînin wê li gel Selahattin Demirtaş bimînin. û pir tiştê din jî tê gotin. Ev hineke ji wan mümkün e dêrî qodû bin, hineke ji wan jî rast bin. Em binêrin hela di meha Gulanê de Dem Partî kongreya xwe çê bike, guhertineke çawa wê çê bibe û her wiha tê zanîn meha Gulanê, meha Hezranê de pir partiyê din jî partiyê ku li ser axa Bakurê Kurdistanê li Tirkiye siyasetê dikin, ew jî wê kongreyê xwe çê bikin, ew jî di nava xwe de guhertina çê bikin. Yani tişta ku ez bêjim, hêvîdarim guhertinê ku çê dibin ji bo azadiya Kurdan pêşketina çê bikin. Yani ji bo ku Kurda baş vebibin na ji bo ku Kurda pêş vebibin. Dixwe da guhertina çê bikin. Yani ez bixwe jî dilxwazeke wilo me. Ez taraftarê yek partiyeke nînim. Yek partiyeke nikare geleke li pêş bixe, yek partiyeke nikare sistemeke li pêş bixe, yek partiyeke nikare azadiyan li pêş bixe. Pir partî ji me re dibên. Heya niha bi taybetî PKK û partiya ku xwe nêzîkê PKK diyar dikir, siyaseta Bakurê Kurdistanê dagir kiribûn. Wan dimeşan, partiyê din di siya wan da man, hêvîdarim ji vir şûn da guhertin çê bibin, ew partî jî bikaribin siyasetê bikin. Çiqas zêde partiyê me Kurda hebin, weqasa baş e lêbelê ev partî bi taybetî derbarê parastina mafê Kurdan da divê lehev jî bikin. Yani duya aliyê de jî divê lehev hatineke di navbera partiyên Kurdan da hebin bi taybetî ev ji bo Bakurê Kurdistanê pir girîng e. Li parçeyên Kurdistanê yê di jî bêguman yekîtiya navbera Kurdan pir girîng e, lêbelê li deverê ku zêdetir pêwîst e yekîtiyeke daha baştir di navbera Kurdan da hebe ku li wê derê zêdetir problem di navbera Kurdan da heye Bakurê Kurdistanê. Ji ber vê yekê jî pêwîstî bi yekîtiyeke di navbera partî û rêxistinên Bakurê Kurdistanê da heye. Hevalên hêja heya weşaneke din bimînin di xweşiyê de silava.